Silav, roj baş, êvar baş, heval û hêvî dikim û tev baş in, selamet in. Îro bernama me taybet e, vanê me ye. Ana amade be em deng bibîsin. Remezan Kerîm merheba bi xêr hatî. Êvara we baş, li ser xêrê bin, dîsa kêfxweş bûm. Hevpeyvînekî baş dikin û silav û rêzê min ji bo hemû gelê Kurdistanê. Mala te ava di derheqê pêvajoyê de qasî ku em zanin pêşketinên nû hene. Ji xwe tu zanî li Rojavayê Kurdistanê çi qewimî, çawa çêbû, hevdîtina li Şamê û li Tirkiyê jî dîsa civîn li ser civînan têne çêkirin. Ev yasa aniha dewleta Tirkiyê dixwaze yasayê di pratîkê de yanî şervanên me, lehengê me. Em hema li te godarî dikin ka em binêrin cem te çi heye kerem ke Remezan Kerîm. Gelek spas. Di rastiyê de pêşekî destpêkê daxuyaniyek dîrokî ji bo gelê Kurd Heval Cemal Rêzdar Mûrat Qaraylan yekem car e eşkere kir ku gelê Kurd 27 hezar şehîd qurbanî dane yê me pêş ku bername dest pê kin derbazî meselê siyasî bin yê me serê xwe ditewînin ber rometa bîranîna şehîda. Şehîd namirin. 27 hezar şehîd hevalê me ne. Hemû xwişk û birayê me ne. Rast e ji malbatê me tu îcaze bidî ez du deqa biaxivim. Rast e ji malbatê me, ji malbatê we jî mesela ji malbatê min Silêmanê apê Ezîz şehîd Hogir, Taharê apê Hesenê Tahar Şehîd Brûsk Sebrî digotin. Sertîvê apê Mûsa Şehîd Bawer. Cimşûtê apê Ûsivê Eynel Şehîd Sîpan. Ebûbekirê apê Bedrê Mûsa Şehîd Rêzan. Û yekî Afganî ji hebû di nava Kurda de dima nava Kurda de dima em bêjin ew jî şehîd ket bi navê Abdullah bû bes çiya navê xwe Piling bû. Yani ewna hemû ji gundê me ji gundê me û ew şeş kesana ji malbatê me û heta niha jî heval Botan Wazîr girtiye di zindanê de teslîm nabe û sê cara jî zindanê heta hetê danê. Xalê min gazî ye yanî dibêjin kêmendam yan xwedan pêdawîstiyê taybet ew jî nava hereketê de û zêdetir 30 kes jî ji malbatê me beşdar bûne û li gel 27 hezar şehîdên hereketê yê tevgerê hemû hevalê min in. Hemî ji Kazakistanê hatin tevlî bûn. Ji Kazakistan. Şehîd rometa me ne û bi taybet ew teziyê ku niha li Bakurê Kurdistan tên kirin da sersaxiyê ji bo kesûkarên şehîda re dixwazin û destê dayikan maç dikin. Eva jî tekoşîneke, eva ji xwedî derketineke bo vê şehîd her tim di bîra me de ne. Niha bême ser meselê pirsa we. Heval Bedran Dere tu zanî rexnê herî mezin eger merî bîne ser kesayetî jî rexnê herî mezin çimkî bernamê pêştir min çi axiviye naxwazim niha dubare bikim. Tu zanî rexnê herî mezin li ser birêz Mazlûm Kobanê têne kirin da. Lê ez tiştekî ji te re bêjim. Niha tu wê bernamê bi rêva dibî tu dikarî strêm yar çawa çêkî berpirsyartî li ser tu kesek dikare bê ciyê te ew dema fehm bike tu çi karî dikî yan jî bê ciyê min li dûr e dûr tu dikarî biaxivî lê tu dema bikevî bin wê berpirsyartiyê ew dema tu rastiyê mesele zanî divê tu wê gumlekê wî kirasî li xwe bikî. Heval Bedran Birêz Mazlûm Kobanê kaptan e. Kaptanê keştiyekî ye di nava cizîreyekî dîn û har, cizîreyekî ku bibûre di nava deriyeyekî de kaptanekî keştiyekî ye di nava deriyeyekî de deriyeyekî hêmin nîne ew deriya di reşebayekî de û di wê deriyayê de heywanên mesiyên weşegerî cuda cuda hene divê heval Mazlûm bikaribe ku ew keştiya neçe bin avê di wê keştî de kes nemire û bibe bo kenarekî aram. Dema li pêş te du hilbijartin hene. Yan careke din tu zanî di nava gelê Kurd de jî rewşekî nefsî çêbiye. Psîkolojî dibêjin ulm nefsî, zanista nefsa însana, zanista psîkolojî, psîkolojiya însana. Di nava 50 salî de di nava gelê Kurd de saykolojiyek, psîkolojiyek çêbiye ku hereketa PKK, Tevgera Azadiya Kurdistan tevgerekî her tim şer dike û qurbanî dide. Yanî ew wêneya ketiye di serê gelê Kurd de, bo wê dema aştî çêdibe, dema lihevhatin çêdibe, dema berpirsekî tevgerê li kîjan beşê Kurdistan be kincê xwe nê cilûbergê xwe nê eskerî dixêre yekî dîplomasî li ber xwe dike Kurd vî yekser nikarin daqurtînin bi giştî nikarin were qebûlkirin da çimkî ev hereketa 53 sal bi 27 hezar şehîd heger dervayî 17 hezarê ewên dibêjin kuştinê kiryarê wan nediyar ku dewlet e yanî vê hereketê de nêzîkî 35 40 hezar qurbanî çêbiye tenê li Bakurê Kurdistan yan jî ji yanî Bakur û beşê din jî û heger bi giştî hesab bikî yê Tirka jî digêje 70 80 hezar kes lê nîşkava ku dema rewşekî dîplomasî siyasî aştî çêdibe di fikrê milet de dibêjin ecêba teslîmiyet e. Ew yek didu yê ku şerê psîkolojîk jî dike vî fikir û gumanê milet kûrtir dike zêdetir dike şerê psîkolojîk yê dewletê Tirk e ku dibêjin me alayê serkeftinê gir destê xwe da me hereket tesfiye kir teslîm wergirt. Eger ewa wekû pêşekî gîrîş yanî ketina nava vê bernamê meseleyekî saykolojî psîkolojî ye lê di ya rastiyê de qezenca herî mezin du sal e li Bakurê Kurdistan bi taybet kuştin çênabin, girtin di wî astî de çênebe û mesele li ser mêzê guftûgoyê. Heger em niha bêne ser rojeva, rojeva Kurdistan rojeva herî germ e. Em heger li ser wî rawestin. Sinan Çiftyürek diyar kir ku di pêvajoya nû ya li Sûriyê de saziyên xwezer yên li Rojavayê Kurdistanê têne tasfiyekirin. Parlamenterê Dem Partiyê yê Wanê ye Sinan Çiftyürek banga bang serkirdeyetiya siyasî û Qesedê rêveberiya xweser kir ku di hikûmeta demkî ya Sûriyê de wezîfeyan negirin. Sinan Çiftyürek li ser hesabê xwe yê medya civakî rewşa dawî ya li Sûriyê analîz kir. Çiftyürek diyar kir ku armancên yek dewlet, yek artêş, yek parlamento, yek ala hatine bicîhanîn, ev armancek bû. Ji ber vê yekê jî xweseriya saziyên leşkerî û siyasî yên li Rojavayê Kurdistanê bi dawî bûye. Sînan Çiftyürek da zanîn ku hikûmeta niha li dijî naskirina Kurdan ya di destûra bingehîn ya Sûriyê de ye. Yanê naxwazin Kurd weke netewe derkeve pêş. Kurdî, zimanê Kurdî tenê weke dersa vebijêrk hatiye sepandin. Divê Kurd tu carî di rêvebiriyê de cih negirin. Parlamenterê Dem Partiyê Sinan Çiftyürek anî ziman ku heta ev nêzîkatî neguhere divê Kurd di rêvebiriyê de cih negirin. Çiftyürek beyan kir ku perwerdehiya bi zimanê Kurdî ya ji dibistanê seretayî heta zanîngehê, naskirina nasnameya Kurdî ya di destûra bingehên ya Sûriyê de divê tim wekî xeta sor were parastin, nebe nabe. Sînan Çiftyürek li ser wezîfeyên bûrokratîk yên ku dibe ku Kurd li Şamê werbigirin weke postê wezîfedariyê got, Eger Mazlûm Ebdî sibê du sibe bibe şêwirmend, bibe musteşar, ev yek wê ji bo siyasetê bibe şikandina rûmetê. Armanca yek dewlet, yek artêş, yek parlamento, yek hikûmet, yek ala hatiye temamkirin. Yanî xweseriya saziyên eskerî siyasî yên li Rojavayê Kurdistanê hate tasfiyekirin. Hikûmeta HTŞ'ê aniha hale hazir li dijî naskirina Kurdan ya di destûrê de ye wekî netewe. Zimanê Kurdî jî zimanê perwerdeyê nine neçarî mecbûrî kirine vebijêrk yanî seçmelî ders. Wekî din heta ku hikûmeta Sûriyê di van her du mijaran de helwesta xwe neguherîne. Divê Mazlûm Ebdî Îlham Ehmed, kadroyên din ên siyasî yên Kurd di hikûmeta îro ya Sûriyê de yan jî di bûrokrasiya bilind de wezîfeya negirin. Je Wekîlê Dem Partiyê yê Wanê Sînan Çiftyürek di eynî demê de Serokê Partiya Komûnîstên Kurdistanê ji ber ku navê partiya wî jî PKK ye, Partiya Komûnîstên Kurdistanê. Berovajî vî Birêz Mazlûm Kobanê dikeve nav siyasetê ku pêwendîdar be navdewletî. Ji ber ku rayedarên Amerîkî Ewropî vê demê dihatin tenê diçûne Şamê. Nedatin Rojavayê Kurdistanê çimkî li 2011 12 heta 2024 25 di dema heta 2024 ew merhalê ku Beşar Esed li Sûriyeyê şoreş û şer hebû, Beşar Esed li dinyayê de hatibû tecrîdkirin, nedihate muhatabgirtin, di Sûriyeyê de Qamişlo hereketa Kurdî dihate muhatabkirin. Lê piştî heştê 12 2024 bi taybet li 2025 bi taybet 2026 hikûmetê Emed Şara di navdewletî de hem li Amerîka hem welatên Ewropa hem welatên navçe welatên Erebî heta li gel Îsraîl Amed Şara hatiye lêgalkirin da Sûriya wê demê Sûriya niha cuda ne. Bo vê Qamişlo wekû deriyekî dîplomasî, Qamişlo wekû muhatabekî Sûriyeyê piştî 2024 bi taybet 25 26 wek berê nemaye. Çûnê merkeza siyaseta Sûriyeyê wekû dewlet bi taybet 2026 Şam e. Hebûna Birêz Mazlûm Kobanê li Şamê û bi taybet li Koşkê Serokkomar di nava bûyerekî de ku dibe muhatabên hêzên navdewletî Amerîka û welatên Ewropa. Ew yek. Didu, ew peywendiyên dîplomasî bi taybet welatên navçe, serî de Tirkiye, welatên Erebî, welatên navçe muhatab û zêdetir li gel Amed Şara dikin bûnê birêz Mazlûm Kobanê li wê bi sifatekî resmî. Rast e rawêjkar yanî kêmtir e li serokkomar bez mesele ewa nîne. Birêz Mazlûm Kobanê serok cigirê serokkomar be yan jî rawêjkar be yan rawêjkar jî nebe ku bi şêweyekî lêgal li li koşkê serokkomar li Şamê wekû berpirsê dosyeyê Kurd e, berpirsê Rojavayê Kurdistan e tê muhatabgirtin de. Her wefdek, delegasyonek bên li gel Mazlûm Kobanê hevdîtin dikin. Birêz Mazlûm Kobanê niha bi giraniya xwe di rêzê duyem de piştî Emer Şara çimkî herêma Rojavayê Kurdistan, hêzê wê eskerî, asayîş, xoserî, birêz Mazlûm Kobanê ye rawêjkar e di dosyeyê Kurd de wekû berpirsê dosyeyê Kurd e, berpirsê Rojavayê Kurdistan e. Li sifatê ku tu terorîstî pêwîst e tu warey kuştin de tu lêgal bibî bi taybet Tirkiye li ser serê wan bû tu lêgal bibî ewa qezencekî siyasî ya herî mezin e. Ji bo vê ew biradara ku te navî hanî ziman de min temamî wî red dikim. Berova jî birêz Mazlûm Kobanê kete nava siyasetekî zêdetir. Yani birêz Mazlûm Kobanê heger ev tişta qebûl nekira Tirkiya Sûriye wê ser Kurda de bihatana hegerê qetlîam hegerê şer hebû. Di du hêzên navdewletî jî Amerîka Ewropa wan jî piştgiriyê Kurd nedikirin. Eway min agadar im İsraîl jî piştgiriya Kurda nedikir. İsraîl di şer de li gel Îranê, di şer de li gel Filistîn, di şer de gel Lubnan, di şer de li Yêmen nikare du cepê din veke bibe şeş dewlet. Li gel çar dewleta di nava şerekî de li ser Kurda İsraîl nayê şer de. Ez te re tiştek bêjim Kek Remezan. Do jî do ev şîroveya ku tu dikî min jî li gorî xwe got em weke Kurd li Rojava em mecbûr bûn bikevin nava vê meseleyê. Tabii tabii. Lê mîvanê min bisekine. Mîvanê min Necat Suner dibêje ne wisa ye. Di dema xwe de li Kobanê jî em di nava şer de bûn. Em li ber topkirinê bûn. Rîska komkujî hebû, qatliyam hebû. Ji Xezayê xirabtir bû rewş. Ama me şansê xwe ceriband, me li ber xwe da, em bi ser ketin, dinyayê de em bûn di dereceya yekem de em bûn leheng, bi xêra çi? Bi xêra berxwedana ku kesek ne li bendê bû. Amerîka mecbûr ma were destek bide me. Di 84an de wextê ku Kurdan dest bi şer kir jî tehdîtekî hê mezintir hebû. Em çi bikin yanî? Em bi xwe xwe bikujin yanî. Em bi xwe yanî tu tu asîmîle nebî ez ê te bikujim. Ê temam wê demê ez asîmîle bim. Tu asîmîle nebî tu nizanim çek bernedî ez ê te bikujim. Ê temam de 40 sal e ev tehdît li ser me heye. Yani mêrkana têra xwe komkujî pêk anîn yani. Ew bêrûmetiyekî pir acayîb li miletê me kirin yani. Heval Bedran yani wekû diyalog yek li Kobanê de Kurda beramber DAIŞ şer dikir koalîsyonekî navdewletî dijî DAIŞ bû. Ewa ewa hêza Kurda bû. Ewa yek. Didu. Ew dema pêvajoya aştî li gel Tirka wekû niha nebû. Sistê Hikûmeta Beşar Esed li dinyayê de hatibû tecrîdkirin, hêzên dinyayê xebat dikirin bo rûxandinê Esed. Lê niha hêza beramber te DAIŞ nîne, dewleta Sûriyeyê ku dinyayê de hatiye qebûlkirin. Ew 88 not welat yan 60 welat hêzên koalîsyonê ku dijîtiya DAIŞ dikirin ji bo te quwet bû ew hêzana niha piştgiriyê Amed Şara Hikûmetê Sûriya dikin ewa ji bo te zeîf e. Wê demê Amerîka hate mintiqê de niha Amerîka xwe dikişîne. Yanî du du rewşên cuda ne. Divê tu balansê hêz fehm bikî. Wê demê balans li pişta Kurda bû. Niha balans li pişta Kurda nîne. Yek, didu hêza beramber me hêzekî terorîstî bû dibiya tu gel wî şer bikî. Niha li beramber te dewletek e. Şam, Sûriya dewlet. Ya din, ya din. Em bêjin tu qebûl nekî. Tu qebûl nakî. Amerîka pişta te nagire. Nift destê tu da neme, kiştûkal, gelek tişt destê te da neme. Û Tirkiya Sûriya yan jî ewana ji nem 120 grûpên çetewarî hene ser te da bên. Amerîka Ewropa ji piştgiriya te nake, tê qurbanî bidî. Li Gaza dibin 30,000 wefat kiriye, 50, 60, 70 eger 100 jî li Gaza şehîd bibin. Yanî ew mileta qurbanî dide. Yanî tu dixwazî Qamişlo, Dêrik, Kobanê li erdê re text bikî. Baş e em ê dîsa şer bikin. Nimûne birêz Mazlûm Kobanê neçe şer bike. Salek di do sistê Kurdistan wêran dibe. Xelq dibe penaber de. Şehîdên zor çêdibe. Careke din divê tu bê ser mêza guftûgo. Ji bo çi? Birêz Mazlûm Kobanê li Rûdaw rexnedayînê xwe da got diviya me ew rêkeftina me kir li bîra te tê ez û tu em di hevpeyvînê zindî bûn ew rêkeftin li gel Ahmed Şara kir piştî qetlîama Elewiya Dûrziya witî me rêkeft got me rêkeftin kir diviya em li ser meselê dîplomasî me xebatekî zêdetir bikira rêge neda şer çêbe. Yani birêz Mazlûm Kobanê tecrübî wî çêbiye yani ew li 2011 danzdeh nîne li 79 da Birêz Abdullah Ocalan çûye mala wan de 50 sala di nava siyasetê de ew siyaset kiriye li Rojhilatê Navîn, siyaset kiriye li Ewropa, dîplomasî tu jî zanî wextê xwe hat. Ew dizane li ser textê satrancê kîjan kevir hereketê pê bike. Yanî tu ji min bipirsî heger rawêj bi min bikî heval Remezan Kerîm min donê jî axivî li gel kekê Radyo Aştî li gel kek Hecî Qarduxî rastî di meselê ku birêz Mazlûm Kobanê rawêjkar bi vî şêweyî qebûl kir yanî min germ lê nêzîk nabim bibiya cigirê serokkomar baş e lê dema min îro gelek agahî zanyarî wergirtin Amerîka xwedî Trump yek Serokê Fransa Macron dido, Serokwezîrê Brîtanya sisê, Almanya, Îtalya wan welata û birêz Abdullah Ocalan bi xwe jî bi telefon. Yanî bi taybet Serok Trump bi rêgeyê Tom Barak 100% ew pêşniyara bo birêz Mazlûm Kobanî kirine gotiye tu vê postê qebûl bike lê em ê bi çavê cigirê Serokkomar û Serokê Rojavayê Kurdistan temaşeyê te bikin. Wekû meselê ku postê rawêjkar war girtiye ewa tiştekî formalîte birêz Mazlûm Kobanê bo legal be legal be di zanî çane mesele tu diçî kartekî înternet dikirî kart wesîleyeke tu kartê înternet dikirî lê tu çawa înternet bi kar bînî destê te de ema wekû vîzeyekî ye wekû bîlêteke wekû kartekî ye tiştekî formalîte lê di emrê weqe de facto li ser erdê birêz Mazlûm Kobanê bi sifatê cigirê serokkomar e û berpirsê Rojavayê Kurdistan e. Ahmed Şara wî mihatab girtiye wekû berpirsê Rojavayê Kurdistan. Mesele wana baykot kir tev li hilbijartina nebûn. Yanî wekû pêwîst. Niha danzdeh parlamenter in li Sûriye, şeşê ENKS ne, dido serbixwe ne, dido ser bi dewlet in, dido ji nêzîkî hevalên PYD ne. Baş e baykot kirin bes hevalê ENKS'ê çûn. Ê birêz Ahmet Şara zane ku nikare ENKS'ê yan partiyekî din muhatab war bigire çimkî hêz destê wan de nîne. Yanî birêz Mazlûm Kobanê baykot bike, şer bike, hêzên Rojava tiştek destê te nakeve. Fransa Macron gotiye tu li Şamê be bi birêz Mazlûm Kobanê gotiye ewa agahî seda sed in kekê. Bedran Dere. Amerîka, Fransa, Brîtanya bi birêz Mazlûm Kobanê gotiye ware Şamê de yê me tamûl dikin li gel tu wekû Serokê Rojavayê Kurdistan, Serokê Otonomiya Kurdî wekû cigirê Ahmet Şara. Ahmet Şara jî ew dawa li birêz Mazlûm Kobanê kiriye. Gotiye hevalê me di nava me de kesên radîkal gelek in. Zextekî navdewletî navçeyî Tirka li ser min zor e. Were alîkariyan bike em bi hev re vê Sûriya bi rêva bibin. Birêz Mazlûm Kobanê ji hakê eva kiriye. Eva min eşkere dikim belkî bo hevalê Rojava ji pêwa nexweş ez behs dikim. Lê ew ê pişt perdê de ev e. Heval Mazlûm Kobanê rola wî wekû Serokê Otonomiya Kurdî ye, wekû cigirê Emed Şar e. Eway rawêjkar formalîte. Eger eva qebûl nekira di nava siyasetê legal ya navdewletî de navçeyî de dûr diket û Tirka xwedî ew jî şehîd dixistin yê din jî şehîd dixistin. Niha birêz Mazlûm Kobanê di koşka Serokkomariyê di Oqmet de heval Îlham Emer jî berpirsê Komîsyona Karê Derve di parlamento de bû parlamenter sifatekî xwe legal wergirtin di navdewletî de. Dema hêzên navdewletî de hêzên navdewletî bên birêz Îlham Ahmed ew xanima Kurd wekû parlamenterekî yek wekû berpirsê komîsyon dibe cigirê wezîrê karê derva li gel hêzên navdewletî hevdîtin dike û ew dewletê Türk jî dewletê Türk jî eva qebûl kiriye ku dewletê Türk te re dibe tu terorîstê ez ê bi drona tu bikujim lê îro bi vî şêweyî te qebûl dike. Yani mecbûr e rast e mecbûr e ji lîsteya sor jî derxe lîsteya Interpolê jî derbixe. Rast e di meh li her du jî digere. Ramazan Kerim temam kin niha ew tişta ku me bas kir berxwedana li Rojavayê Kurdistanê bibiya nebiya li ser medya civakî gelekê tê nîqaşkirin ez bi xwe dixwazim xwe jê dûr bigirim ji ber ku em ne esker in em ne li herêmê ne heqê me ku em bibêjin a çima li ber xwe neda qesede çima wisa nekir çima wisa nekir ew heq em di xwe de nabînin wî heqê em di xwe de nabînin ji ber vê yekê rêz û hurmeta me ji biryarên şervanê me re hene Ji bo wî ez wê mijarê digirim û te jî xweş bersiv da, temam, mala te ava, rast e. Yani carinan konjonktura siyasî, eskerî ya li herêmê dest nade meriv li gor dilê xwe tevbigere. Niha ew mijarê me da alîkî. Niha ew tişta ku ana tu dibêjî, hêzê navnetewî, Amerîka dibe, Fransa dibe, Îngîltere dibe. Rast e, ji bo rewabûna Mazlûm Ebdî Îlham Ehmed, ji bo ku wan weke nûnerên Kurdan bibînin, weke rêvebiriyekî xweser, Dewleta Tirkiyê jî belkî ketiye vê çarçivê. Dixwazin ew li Şamê wezîfe bigirin. Yanê vaya ket serê min pir mantiqî tê û tu jî dibêjî ev agahî sedî sed in. Tu zanî kekê Bedran Dere ew ê li gel wî temam ew ê te argûmanê te jî seda ser piştgirî dikim. Tu zanî li meha 11 meha 11 seda not hatiye biryardayîn Birêz Mezlûm Kobanê yan Birêz İlham Amed yekek wan yan bi hev re divê serdanekî Tirkiyeyê bikin. Bi dawetnameyekî resmî yê dewletê Türk serdanê Tirkiyeyê bikin. Cevdet Yilmaz cigirê Serokkomarê Tirkiye bi xwe jî Kurd e. Berpirsê dosyayê ew pêvajoya aştî nahe ew komîsyon ew birêve dibe. Birêz Mazlûm Kobanê li gel wî wê hevdîtin bike, Amed Şara yê gel Êrdogan hevdîtin bike. Belko Êrdogan carê yekem hevdîtin neke. Tabî Birêz Mazlûm Kobanê yê gel wî jî hevdîtin bike û li gel Hakan Fîdan di meha 11 de ev biryara hatiye dayîn ku bibe. Û her wiha jî li wê wê hevdîtina Birêz Mazlûm Kobanê û Birêz Ocalan jî wê çêbe. Biryar hatiye dayîn. Ja li vir de pirs yanî ew mesele eşkere be yan birêz Mazlûm Kobanê di wê şandê de wê biçe ji raya giştî re wê eşkere nekin. Bes 100% meha 11 wê serdanê Tirkiyeyê bike. Ji bo vê ew gavê ku birêz Mazlûm Kobanê havît ji bo parastina Rojavayê Kurdistan wekû cografî ji bo parastina bi derecê yek netewa Kurd, xelkên Kurdistan, hemwelatiyên wê dereca Türk bin ya bibûre Kurd bin, Ereb bin, netewê din bin ji bo parastina wan birêz Mazlûm Kobanê qurbanî bi xwe da. Mesela Hezretî Îsa çû çarmixê. Mesele dîroka pêxembera de he. Yanî bira kes şaş fam neke ez yanî ditînime beramber hev ez behsa dîroka dîn ya pêxembera dikim. Were dîroka siyasî mesela dema Mandela jî ji zindanê derket heta jina wî hine tiştî wî qebûl nekir de jê berda. Ewî digot em şerê zêdetir bikin. Birêz Mazlûm Kobanê heger qurbanî ji bi xwe dabe, sifatê rawêjkar qebûl kiriye ew heger bardaqê jarê be, fîncana jarê be jî, heger ya tal be, îsot be, bîber be, xar be jî ji bo gelê Kurd. Ayşegül Doğan, berdevka dem Partiyê dibêje, Em dixwazin Mazlûm Ebdî, Îlham Ehmed werin Tirkiyê, hevdîtina pêk bînin. Dibe em bang li Serokê Parlamentoya Tirkiyê Numan Kurtulmuş dikin, Mazlûm Ebdî, Îlham Ehmed werin Tirkiyê yan na? Hûn alîgir in yan na? Dibe em weke dem Partî em dixwazin ew werin, divê werin vexwendin. Em wekî dem Partî em bangekî wiha jî dikin, Îlham Ehmed wê di demekî nêzik de wekî endama Parlamentoya Sûriyê were wezîfedarkirin, bi wê sifatê dikare were Tirkiyê. Ê Mazlûm Ebdî jî wekî şêwirmendê Serokkomarê Sûriyê ye, ew jî dikarin wek werin bi awayekî fermî. Yanî ez dibêjim gav bi gav rewabûna wan çêdibe, yanî bi rêya pasaportê wan çêdibin çi kerem. Heval Bedran dewletê Türk qebûl kiriye. Yanî di astê Serokkomariya Tirkiyeyê de, di astê parlamento de, di astê Wezareta Bergiriyê yanî TSK, Türk Silahli Kuvvetleri dibêjin, di astê MİT de, di astê Wezaretê Karê Derve, dewletê Türk bi giştî, bi giştîname ev wezîfedar wezîfeya ku birêz Mazlûm Kobanê birêz Îlham Ehmed ew rêkeftina Qamişlo Şamê qebûl kir. Yanî ewana qebûl kirine hatina wan e bo Tirkiye hevdîtin artık meselê teknîkî dimîne. Yanî dewletê Tirk niha ve ewna qebûl kirine wekû muhatap. Birêz Îlham Ehmed jî birêz Mazlûm Kobanê û ev tişta qebûl kirine erê jî kirine û pê wan dilxweş e. Hinek tiştê pişt perdê de hene ez naxwazim hemû tiştî eşkere bikim. Bi vî şêwe yek jî birêz Bedran Dere dema birêz Mazlûm Kobanê birêz Îlham Ehmed hatine Avrupa heger bîra te tê carekî hatin tu jî çûyî Fransa Parîs li wê hevdîtin çêbe li gel Macron hemû Kurda xwe hazir kir ew hevdîtina yanî ew dîplomasiya wekû pêwîst nehate kirin da astengî çêbûn dewletê Türk jî astengî çêkir. Hinek tişt jî çêbûn pişt perdê de. Cara dudiya birêz Mazlûm Kobanê, birêz Îlham Ehmed dîsa gerek ji bo welatên Avrupa kirin heger tu heger tu bizanî resm û vîdeo jî wekû pêwîst nehate belavkirin. Yanî van du salê dawî bi taybet vê sala dawî wekû ewa bû ku ewna ketine rewşekî îlegal. Zemanê Esed Du şervanên YPJ dikaribûn biçûna koşka Serokkomar bi François Hollande re hevdîtin bikirana resm û vîdeo belav. Lê piştî çend sal zemanê Ahmed Şara xwedî birêz Mazlûm Kobanê diçû resm û vîdeoyê wan di koşka Serokkomar Yelîzê belav nedibû. Balans hatibû guhartin. Lê niha niha birêz Mazlûm Kobanê birêz Îlham Ahmed dikarin biçin Serokkomar re hevdîtin bikin. Dikarin wekû ne nûnerê Rojavayê Kurdistan yan serokê QSD'ê, wekû nûnerê Sûriya, wekû beşek li dewletê Sûriya, Kurd bûne beşek li dewletê Sûriya. Mesele Rojavayê Kurdistan di seretayî de hevalên PKK'ê alîkariyekî baş kirin di şoreşa 2011 2012 dema şoreş serket. Piştî wî hevalên Yekîtî Niştimanê Kurdistan xwedî Serok Mam Celal bi taybet ew dema yê ew dosya bi rêva dibir birêz Lahûr Talabanî niha di zindanê de hêvîdar in azad be û hemû hevalên Yekîtî Niştimanê Kurdistan Kek Kosret, Hêro Xan wan. Piştî wî vê dawiyê Serokî Yekîtî nû birêz Pavel Talabanî yanî Yekîtî koy giştî berê niha jî alîkariya Rojava kir. Merhalê dudiya Amerîka hêzê hevpeymanî. Merhalê sisiya û berî wî jî yanî berî wî jî paralêl li gel biradarê Yekîtî, biradarên Amerîkî, Hikûmeta Herêma Kurdistan, Parlamena Kurdistan di şerê Kobanê de parlamento biryar girt ew dema serokê Kurdistanê Prezident. Mesûd Berzanî mesela em bêjin hêzê pêşmerge şandin. Hikûmeta Herêma Kurdistan piştgirî kir, nift difirotin, em bêjin yê Rojava ji bo wan alîkarî dibûn. Lê vê dawiyê dema şerê giran çêbû li Dêrezor, li Reqa de bernameyê te de ji me pêşdîtinê ew şera kiribû. Serok Barzanî ça wextê xwe Serok Mam Celal piştgiriyên mezin dikir. Serok Barzanî çû Roma gel Papayê Roma hevdîtin kir. Mîlyonan xelkê Kurd rabûne ser piya. Ewa merhalê sisiya bû. Merhalê çarem rêkeftina Birêz Mazlûm Kobanê bi sê merhala li ger Birêz Ahmet Şar. Eva merhalê çare. Rojavayê Kurdistan, serkirdayên Rojavayê Kurdistan, serdemê heval Sala Muslîm rema Xwedê lê be, serdemê Birêz Mazlûm Kobanê, serdemê Birêz Sala Muslîm di van li 2011 vir de bi taybet 2012 li van 14 sala tu bi piştgiriya PKK, Yekîtî, Partî, Hikûmeta Kurdistanê, Bakurê Kurdistan, hemû xelkê Kurd, Amerîka, welatên Ewropa merhale merhale hatiye roja îro heval Bedran. Roja îro eva tê xwastin da ku dewleta Sûriyeyê ji tu bawer bike berê di lîsta terorê de û Amerîka derxist. Ew roja vîdeoyek belav bû. Serokkomar Ahmet Şara diçe qeweyekî dixwe nizam te dît kartê xwe derdixe pê pere dide. Yanî çi? Dewleta Sûriye hemû sizda ser hatiye rakirin dewlet e. Heval Bedran tu vî dewletî red bikî li gel şer bikî tu dikevî dirûma terorîsta. Tu dive yan jî tu dikevî dirûmekî îlegal hemû dinya li dijî te radibe. Tu dawaya Kurd tecrîd dikî. Dema Kurda şer kir pêwîst bû Kurd şer qezenc dikir. Îro Kurd li Bakurê Kurdistan şer bikin, li Rojavayê Kurdistan şer bikin şer nakeve xizmetê. Heval Bedran ez tu niha diaxivin. Ka warê em rabin miletê Kurd ra bidine xebera. Yanî ewa maqûl e? Yanî em rabin bêjin Erdogan terorîst e, dewletê Turk faşîst e, wa wa. Yanî îro Tu dibînî pêvajoyekî aştî he. Her demek dema wî he heval Bedran. Îro ez tu diaxivin niha piştî 3-4 saetê din em ê biçin bixewin. Hinek kes wa fêr bûne Sînan çift yûrek dikare li gel zarok û kurê xwe, qewmê xwe biçe çiyayê Kurdistanê eger dixwazî biçe şer bike. Yanî îro şer kirdin nakeve qezencê Kurda. Îro birêz Murat Karayılan heval Cemal jî got. Berî wî Rojavayê Kurdistan jî gotin. Aştî li gel dewletê Turk dikî li Bakurê Kurdistan, aştî li gel dewletê Sûriye dikî li Rojavayê Kurdistan. Heger ser nekeft, me dît terefê beramber sextekar e, wê demê em ê bang li hêzê navdewletî bikin. Em ê bêjin erê eva çi ye? Wê demê ev tecrûbe ser nekeft, tu wê demê diçî tecrûbeyekî din. Siyasetê îro Birêz Ocalan, Birêz Mazlûm Kobanê dikin, Heval Bedran li piştî heftê Oktobir dema êrîş ser Îsraîlê hate kirin da. Piştî wî ku heger tu bizanbî birêz Mazlûm Kobanê çû Parîs tu jî çûyî Parîs. Ew hevdîtina çênebû ev li ciyê wî Îsraîl û Tirkiya, Sûriya bi navbijîwanî Fransa bi hev re rûniştin. Sûriya komelek xak li Sûriya teslîmî Îsraîl kir, tu wî zanî ne? Teslîmê Îsraîl kir û hebûna Îsraîl li wir qebûl kir, Îsraîl jî li beramber wî destberdarî doza Kurda bû. Yanî hinek rêkeftinên navdewletî navçeyî hene. Tirkiye li gel Pakistan û li gel Siûdî rêkeftin kiriye. Dema tu ew wêna hemû tamaşe dikî, hemû wêneke tamaşe dikî, tu mecbûrî vê gavê bavêjî. Heger dilxwazê me be birêz Mazlûm Kobanê dixwaze di hez dike niha min pê re jî axiviye dixwaze hê dema li çiya bû jî mesela Rojavayê Kurdistan bibe dewlet dewletekî Kurdî ava be lê hemû tişt li gor dilxwazê te nîne û balansê navçe jî ey îro ewa li ser te disepîne tu mecbûr dike. Mala te ava anha nûçeyek heye Netanyahu dibêje ez naxwazim Tirkiye were başûrê Sûriyê. Deqekî ez viya ji te re bixwînim eger tu bikaribî çend gotinan bibêjî. Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu got ez naxwazim Tirkiye were başûrê Sûriyê. Netanyahu pirsa li ser egera şerekî bi Tirkiye re raste rast di televîzyona Îsraîlê de bersivand. Benyamin Netanyahu di hevpeyvîna xwe ya bi televîzyona Îsraîlê de li ser polîtîkayên herêmî yên Tel Avîvê yên Îsraîlê beyanatekî parve kir. Netanyahu. Egera şerê bi Tirkiyê re heta rûdanê li Sûriyê binêrin çi gotiye. Dibêje em weke Îsraîl raste rast ne li pey şerekî bi dewleta Tirkiyê re ne. Divê Îsraîl ji bo ewlehiya xwe bi berdewamî kapasîteya xwe ya eskerî bi pêş bixe, ev ya rast e. Ez ne li pey şer im. Divê Îsraîl xwedî hêz û quweta eskerî be. Çimkî niyet diguherin di demên pêş me de, bi taybetî jî eger hûn qels bin li hember we plan, proje tim zêde dibin. Eger hûn qels bin êrişê we dikin. Eger hûn bihêz bin rêzê li we digirin. Aştî jî yên bihêz re ancak mirov dikare bike. Ji ber vê yekê em mecbûr in hêza xwe bi berdewamî zêde bikin. Tiştekî wisa dibêje. Rast e, ez ê niha bersiva vî pirsê te bidim pirsekî pir girîng û dîrokî ye û ela peywendîdar e bi gelê Kurd. Lê dawiyê de li ser meseleyê heval Mazlûm Kobanê Rojavayê Kurdistan heval Bedran Eway ez ji gelê Kurd re ji xeberekî xweş jê bêjim. Birêz Mazlûm Kobanê wê partiyekî ava bike di demekî nêzîk de pêş de li ciyê PYD ew partiya nû Yanî xwe partî he bes yê rêk bixin, partiyekî nû ava bikin, xwe berê ji ew xebata hatibû kirin de. Ew partiya bibe yê seranserê Sûriye, wekû dem Partî, wê deng li Şamê jî hilbijêrê xwe hebin, li Helebê jî hebin, li Dêrezor. Rast e di vî şerê dawiyê de eşîretên Ereba, hinek grûpên çete, bi taybet Tirkiye gelekî li ser xebat kir, di rewşa şer de Wana pişta xwe pişta Kurda berda pişta Ahmet Şara girt. Dema mesele hate ser nasyonalîzma Erebî, şoveniyeta Erebî, eşîretên Ereba, Ereba li Dêrezor, li Helebê, li wan li Raqayê tabî piştgiriya Ahmet Şara kirin çimkî Ereb e, Sunnî ye. Li gel bes dema bikeve hilbijartina meselê aştiyê, xelkên wê derê sûdekî mezin li Kurda bînîne, geleka di nava qêsê de de cî xwe girtiye. Bo vê di hilbijartinê dahatû de ew garantî ji dane birêz Mazlûm Kobanê bi taybet UN, Netewên Yekgirtî, Amerîka, Fransa, Brîtanya di hilbijartinên pêşerojê de heger Ehmed Şara bibe hêza yekem partiya wî, partiya duyem dibe ya birêz Mazlûm Kobanê. Wê demê Mazlûm Kobanê Di parlamento de Kurd dikarin 40 bo 60 cihê xwe hebin, bi koalîsyonekî digihêje 80 kes. Ew dema Birêz Mazlûm Kobanê postê Serokkomar war digire, Birêz Îlham Ahmed dikare bibe Wezîrê Karê Derve û Kurd bi rewabûna hilbijartina bi piştbestin ku pişta xwe dide gel de çi Ereb derecê yek Kurd bin, Ereb bin, wê demê dibe hêzekî serekî wekû koalîsyonekî çêdibe. Li pêşerojê de du koalîsyon çêdibin. Li Sûriya, Rojavayê Kurdistan, li Bakurê Kurdistan, li Tirkiye. Li ser wî hatiye axaftin biryar hatiye dayîn. Eway Bakurê Kurdistan, Tirkiye koalîsyonekî Dem Partî partiyekî nû tabî tê avakirin li cihê Dem Partî bi serokatiya Birêz Ocalan. MHP bi serokatiya Birêz Bahçelî û AK Partî bi serokatiya Erdogan. Ewa di vê payîzê de di salê dahatû de çêdibe. Koalîsyonekî din li demê pêş de salek du salê din de hilbijartinekî pêşwext li Sûriye çêdibe. Birêz Ahmet Şara, Birêz Mazlûm Kobanê û hewl didin hêzekî din jî koalîsyonek çêdibe. Niha rewabûnekî rêkeftinekî de facto wekû hêz heye. Piştî salek du salê din artıq birêz Mazlûm Kobanê bi dengê Kurda û Ereba beşekî herî zor him postê cigirê serokkomar werdigire, birêz Îlham Ahmed jî dibe wezîrê karê derve. Mesele di wî de nîne. Ew dema grûpekî wekû dem Partî grûpekî nû di parlamena Tirk, parlamena Sûriyeyê de çêdibe 40 heta 80 kursî çêdibe. Yanî bo vê ew gera niha dest pê bûye, ew meşa niha dest pê bûye ku heger rewşekî din çênebe li ser wî biryarekî seda sed hatiye dayîn da birêz Mazlûm Kobanê birêz Ahmet Şara wê Sûriya nû ava bikin. Li Tirkiyeyê jî birêz Abdullah Ocalan, birêz Bahçelî, birêz Erdogan. Niha rewş bi vî şêweyî ye. Erê heval bedina. Em dibêjin em bitirsin. Nakevne nava vî karî. Mesela dema birêz Abdullah Ocalan dest pê kir, dema bi Mela Mistefa Barzanî Nemir dest pê kir, dema. Birêz Mam Celal dest pê kir. Ew hemû serok û serkirda hineka digot kuro hûn çima tev li vî şoxlî dibin. Heta bavê Serok Apo digot mesela Kurda ji komûnîzmê jî zehmettir e. Heval Bedran yanî dema tu ji gundê xwe derketî li Mûşê ez ji gundê xwe derketim li Kazaxistan eger tu mirinê bitirsî ji diza bitirsî ji vî tu nabe tiştekî bikî. Yanî siyaset rîsk e. Siyaset destpêk e, siyaset biryardayîn e, siyaset cul'et e. Mesela Erdogan di zindanê de bû, rast e gelek Erdogan zerarekî mezin daye Kurda, lê Erdogan heger xwedan cul'et nebûya, heger Ahmed Şara xwedan cul'et nebûya, dibûna serokkomar. Em niha bitirsin di mala xwe de rûnên, em bêjin beramber me dijmin e. Tu zanî heywan jî, heywan jî dema tên hevdû bîn dikin, bîn dikin, yan şer dikin yan dibine heval de. Însan jî waye dema tu dûrî hevî serê te de komalek nakokî çêdibe lê dema tu bi hev re bî xebat dikî lêk nêzîkbûnekî hevnêzîkbûnekî cuda çêdibe. Ez te re vî dibêjim netewên ereb jî dema dibînin ku artix birêz Mazlûm Kobanê li wê derê bawer bike li wan mintiqa jî kurdê wê dengekî baş bîne. Heger dengê ereba ji neynin bi dengê kurd di hilbijartinê dahatû de pêgeyekî baş çêdibe. Ji bo vê ev gava niha hatiye havîtin de li ser Kurda hatiye ferzkirin de mecbûriyet jî tê de heye lê li heman demê Kurd siyasetekî baş bikin bi ew garantiya navdewletî berhemî wî di demê pêş de wê were çandin. Niha bême ser pirsa wê destpêkê. Pirsa wê vê dawiyê li ser Netanyahu. Heval Bedran, Îran û Tirkiya di xakê Sûriyeyê de Amerîka, Rûsya nakokiyê wan hebûn. Lê piştra li Cinêv demekî, piştra civînên Soçî, civînên Astana, Sûriya, Îran, Tirkiya û nûnerên Netewên Yekgirtî tê de hebûn, bi taybet hikûmetê Sûriye, Tirkiya, Îran bi hev re xebat dikirin. Çend salek xebat kirin ta rûxandina Esed. Hîlalê Şiya ewey ku Îranê çêkiribû li li Îraq, li Sûriye, li Filistîn, li Yêmen, Lubnan û ew neo-Osmanîzm ku hêzê Erdogan jî hatibûn ketibûne nava Sûriyeyê, Îran û Tirkiye di platforma Soçî Astana de bi navbijîwanî navbênkariya Rûsya pêkva kar dikirin, hevdû tehmûl dikirin. Niha Hîlalê Şiya rûxa ew ê Osmanîzmê li wê maye Sûriya, lê Îsraîl û Tirkiye di xaka Sûriyeyê de bi hev re kar nakin, mekanîzmek, platformek nedîtine û zehmet e bibînin. Heger Tirkiye Îran li ser meselê misilmankiyê, li ser meselê cînarkiyê, li ser meselê dijîtiya Îsraîlê dikaribûn bi hev re kar bikin. Lê Îsraîl û Tirkiye niha zehmet e, nikarin mekanîzmekî bi hev re karkirin bibînin, dijayetî hevdû dikin. Îsraîl di nava sînorê xwe yê cografîk de bû, lê piştî êrîşa heftê Oktober 2023 çêbû Îsraîl biryara Îsraîla mezin de. Ew pêştir digot ez nav xwe de xwe diparêzim, lê ew dibîne Îran şer hanî ber deriyê wî de. Yanî Îran hate Îsraîl bi dawî hanî li Îranê, li Filistîn dawî hanî li Îran, li Sûriye dawî hanî li Îran, li Lubnan jî ta astek. Niha maye Tirkiye. Îsraîl dibêje li li xaka Sûriyeyê de dibê ez li Tirkiye bihêztir bim. Îsraîl du, du gav hawîtin. Gavek meselê Durziya Elewiya, gavek jî heta nêzîkî Şamê hatiye. Niha dibêje Tirkiyeyê nabe tu yek baregehekî eskerî ava bikî, nabe hebûnekî te eskerî di nava Sûriyeyê de hebe. Tabî Tirkiye vî qebûl nake. Li Tirkiye du hilbijartin hene. Yek vî daqurtîne bi serşorî bimîne. Lê Tirkiye ew pêvajoya ku li gel PKK'ê heye û ew rewşa Sûriyeyê Tirkiye niha xwedan hêz dibîne. Tirkiye bi du mesele xwe xwedan hêz dibîne. Yek rêkeft me rewşa navxweyî ku di şer de bû li gel Kurda li du beşên Kurdistan. Li Bakur û li Rojava niha ew şera li gel Kurda nema. Destê Tirkiye vala bûye. Didu, Tirkiye berê piştgiriya Îranê dikir, li gel Rûsya bû, li NATO dûr bû. Lê vê civîna dawiyê ya NATO li Tirkiyeyê, Tirkiye xwe li Rûsya dûr xistiye, li Îran dûr xistiye, piştgiriyekî NATO welatê Ewropa ye. Ewa didu. Sisê, Tirkiye rêkeftinek gel Siûdî û Pakistan kirduwe, kirdiye. Tirkiya sê piştgiriyê cidî hene û li gel hikûmetê Ahmet Şara jî pêwendiyî baş e. Bo wê Tirkiya tawîza nade Netanyahu. Hegerê beryekeftinê hevdû di demên pêş me de li du mintiqê cografî hene heval Bedran li gel Îsraîl. Yek di xaka Sûriyeyê de, di du jî li Yûnanistan û Qibris. Niha Îsraîl bi eşkere şer bi Tirkiye difiroşe û şer jî kir. Yanî temaşe bike Sûriye xaka Sûriyeyê. Tirkiye îzin li Sûriye wergirt Li wê derê baregehekî eskerî îstîxbaratî çêkir, Îsraîl hat lê da wêran kir. Yanî Îsraîl şerê xwe dest pê kiriye bes Tirkiye bersiva eskerî neda li ber Amerîka rê neda li ber ev pêvajoya ku dest pê kiriye pêvajoya dest pê kiriye lê di dema pêş de heger mekanîzmekî bi navbijîwaniyê Amerîka nedozin peyda nekin beryekeftinê wan ê hem li xaka Sûriyeyê de hem jî li Yûnanistan çêbe. Îsraîl biryar da neo-Osmanîzm meselê Osmaniya hilweşîne, Hîlalê Şiya jî hilweşîne, Îsraîl xwe bike hêz li Rojhilatê Navîn bi taybet di meselê cografî de. Niha Elî Zeydî Serokwezîrê Îraqê gavek destpê kiriye bo tesfiyekirina hereketên hêzên çekdar yê Şiya. Tabî pişt wî de Îsraîl, Amerîka he û li Sûriye jî wicûdê xwe he. Li Îran jî gav bi yanî dem bi dem bombardiman dikin. Bo vê Netanyahu heger di vê hilbijartinê de ser bikeve wê bi caserettir li Sûriya hereket bike. Bi caserettir. Erdogan jî hilbijartin di pêşerojê de heye. Bi fikra min hegerê pêkdadanekî li xaka Sûriyeyê navberî Îsraîl û Tirkiya 80% ye. Û li Yunanistan jî. Heval Bedran tu ji min bipirsî. Di berjewendiyê me Kurde de nakokiyê Îsraîl û Tirkiyeyê belê. Pêkdadanê wan çêbin di berjewendiyê me Kurda de belê. Hebûna Îsraîl Netanyahu hebe, nakokiyê wan li gel Erdogan hebe, Erdogan zêdetir li ser xwe zext û fişar dibîne bo ji bo meselê Kurda gav bavêje. Heger li gel Îsraîl jî rêk bikeve li ser hesabê Kurda wê rêk bikeve. Tirkiye heger rêkeftin li gel Îsraîl bike çi qaskî bi hêz be li hemberî Kurda ha qaskî bihar e. Ev pêva har dibe, dîn dibe. Yanî xirabtir dibe beramber Kurda. Ev pêvajoya ku dest pê bûye heval Bedran bi xêra Îsraîlê ye. Yanî Îsraîl nebiya dewletê Tirk neda ser mêzê guftûgû li gel Kurda hevdîtin nedikir. Heger Îsraîl nebiya jî Ahmet Şara jî li gel birêz Mazlûm Kubanê ev rêkeftina nedikir. Yanî ev rêkeftina hem teref Tirkiya Sûriye li gel Kurda mecbûriye hem li teref Kurda da. Bes di vir de çiye Sûriya Tirkiya rezîlî dikin, merd nîne. Yanî mesele Ahmet Şara dikaribû birêz Mazlûm Kubanê bikira cigirê Serokkomar, ew rezîliya ji Tirkiya tê, Tirkiya naxwaze vî qebûl. Mesele Tirkiya dikaribû Ahmet Ozer vegere bibe belediye başkanê Hesen Yurtê, bi ber û va jî wî her memûriyetî lê qedexe kir. Ahmet Ozer jî kurapê min e, yanî ewna birûkî ne, em ji malbatekî ne. Ew li ew ser Kurda bû. Rast e nav navê CHP ye bes Hesen Yurt belediya me bû ya Kurda bû. Mesela dikaribû Ahmet Türk vegerîne belediye şaredara mezin. Lê dewletê Türk dizanî xema gelê Kurd, nîgeraniya gelê Kurd min slavê min bi Tamam bikim. Sînen çîftek jî zanî heval Bedran ew ne hemû gelê Kurd zanî bo çi corek nîgeran e ne ku rast e me got psîkolojiya şer û ew he qurbanî dayîn bes ji ber ku dewletê Tirk dewletê Sûriya rezîl in rezîl qirçok zanî çi merd nînin li beramber vî aştî û gavhavîtina Kurda gavên pîwîst navêjin. Eger dewletê Tirk birêz Selahaddîn Demîrtaş azad bikira Ahmet Şara bibûre birêz Ahmet Türk vegeriya ser şaredariya mezin Mardînê Heger dewletê Tirk di vî raporta danzdeh madeyî de behsa gelê Kurd bikira, heger birêz Abdullah Ocalan li gel rojnamevanan hevdîtin bikira, heger Ahmet Şara postê cigirê serokkomar bida Kurd da, şer nekira li gel Kurda, Îlham Ahmet postê wezîrî karê derve, heger Tirkiya Sûriya gav bavîtana li beramber vî gavên aştî yê Kurda, gelê Kurdê ji îro bigota a em zanin aştî bi berhem e. Lê ji ber ku ew her du dewlet gavên pêwîst navêjin, ji ber ku bi taybet Tirkiye şerê psîkolojîk dike, divê ha me tesviye kir, ha me ji nav bir, ha me wa kir. Ji bo vî di serê gelê Kurd de ji eva çêdibe. Lê ez dixwazim ji gelê Kurd re bi riya kanalê we bêjim, ev gavê ku têne havîtin de pêş qetlîam û xûnriştin digire. Yek jî min tiştekî bêjim, heqîqet hez nakim bêjim lê mecbûr im bêjim. Rastî xoserî wekû xwe maye heval Bedran Dere. Hêzên qêsê dê ku hilweşe yanî hêzên qêsê dê mane hinek tişt tiştê formalîte ne asayîş wekû xwe maye yanî hêzê gerîla li çiyayê Kurdistanê mane ew 30 çek tesviye kirin sedan 30 çekê din hatin yanî hine tişt hev gelê Kurd wa xwe xemgîn mekin wa xwe bêbawer mekin bêhêvî mekin tiştek têk neçûye Mala we avadan be. Yê me jî li gel vî aqlê şovîniyetê Ereb û Tirk, li gel van dewleta hinek cara hinek gavên taktîkî, hinek manyovra davêjin. Yanî min mecbûr mekin hemû tiştî eşkere bikim. Yanî yê me jî hinekî van gavên taktîkî davêjin. Baş e bira can. Mala te ava rayedarên me ê Başûrê Kurdistanê li ser hevdîtinê Mazlûm Ebdî qet çi dibêjin? Wisa bi deqeyekî du deqe tu fikrê xwe bibêjî. Mesûd Barzanî, Nêçîrvan Barzanî. Bi navê bi navê Herêma Kurdistan Serokê Herêma Kurdistan Rêzdar Nêçîrvan Barzanî ku pêştir jî serdanê ew ê kiribû Şamê kiribû bi alayekî mezinê Kurdistan pêşwazî lê kirin li wir jî hevdîtinê sê qolî çêbû min yekem kes bûm take kes bûm bi rêya kanala te me eşkere kir tê bîra te min got hevdîtinekî sêqolî Birêz Nêçîrvan Barzanî Birêz Mazlûm Kobanê çêbûye. Birêz Nêçîrvan Barzanî piştgiriya vî rêkeftinê kir û bi xwe jî di nava vî rêkeftinê de berdewam jî li ser çû Şamê taybetî ji bo çû Şamê rast e. Rast e. Bi xwe jî di nava vê meselê de Amed Şara Serokkomar malbatî wî jî li Başûrê Kurdistan dibêjin yanî hinek endamê malbatî wî jî li vir bûne parêzraw bûne. Amed Şara rêzekî wî taybet hezkirinekî wî taybet bo Başûrê Kurdistan he û li gel Başûrê Kurdistan jî di nava hevdîtinên baş de tu dît alayekî mezin çend metro yekem car e her alayê wa mezin wa bizanim li Kurdistan bi xwe jî di protokol de nebû. Yanî hevdîtina wî sê qolîş çêbû, Birêz Mazlûm Kobanê, Birêz Ahmed Şara, Birêz Nêçîrvan Barzanî. Yanî Başûrê Kurdistan piştgirî dike lê heval Bedran ya rast te re bêjim him pêvajoya aştî li Bakurê Kurdistan him ev pêvajoya li Sûriyeyê di serê gelê Kurd de fikar û bêbawerî, bêhêvî, xemgînî di astekî de çêkir. Zanî ewan li ser du sebeba yek Divê hêza beramber Sûriya Tirkiya gavekî berbiçav newîtin min ewe hanî ziman. Ewey duyem heval Bedran tirsa Kurda ewe ye destkeftî Kurda ji nav biçin. Gerîla çekê xwe daynin were tesfiyekirin dewletê Tirk piştira zilmê li Kurda bike. Li Rojavayê Kurdistan divê hêzê QSD nemînin xoserî nemîne careke din Sûriya fê li Kurda bike. Yanî gelê Kurd Tirsa wî he heval Bedran meseleyekî kurde he divê dema devê te bi şîr dişewite tu pifî qatix dikî mast dibêjin qatix mast yanî însan te dît carekî ku yekek te dixapîne carek yekek derbeyekî li te dide bêbawerî he di kurda de bêbawerî he û gavekî berbiçav jî nehatiye havîtin heger na Gelê Kurd rêzê xwe bo hereketa Kurd li Bakurê Kurdistan heye, rêzê xwe bo hereketa Kurd li Rojavayê Kurdistan heye. Gelê Kurd îspat kir. Gelê Kurd îspat kir îsal meha yek yek mîlyon xwepêşandanê mîlonî çend mîlyonan çêbû li hemû welatên cîhanê bi taybet li beşên Kurdistanê te dît ji bo Rojavayê Kurdistan û ew 27 hezar şehîdî ku Kurda de li Bakur û ji beşên Kurdistanê din û ew çadirên taziya tê dayîn de yek dayikekî Kurd dernakeve navêje ez poşman im, yek dayikekî Kurd navêje neret li PKK bê. Yanî gelê Kurd ji bo qurbanî fedekarî ji bo piştgiriya û netewa xwe niştimanê xwe her dem hazir e lê ev mesela bêbawerî heye. Lê ez vir agadar dikim dewletê Tirk. Sûriye jî ta astekî dewletê Tirk agadar dikim. Ew desmal û mendîla we de destê xwe de. Hûn sergovengiyê digirin, hilperke dikin. Hemû roj li kanalê xwe nê ragiyandin di astê cuda de behsa tesfiyeyê dikin, de ji vî zimanî berdin. Te kê tesfiye kiriye? Mesela me me QSD tesfiye kir. Teror bitti. Me QSD tesfiye kir. O teror oluşumu biz tesfiye. Kuro bes e. Te çi tesfiye kiriye? Tu têk çûyî, tu tesfiye bûyî. Tu çadirê şehîda dibînî, dayikên Kurda wekû şêra çawa xwedî li derdikevin, resmê gerîla danîne çawa xwedî lê derdikevin. Te 27 sal Birêz Ocalan kire zindanê te got me tesfiye kiriye. Birêz Ocalan piştî çend sala li tecrîtê derket gelê Kurd hereketê Kurd rêza wî digire. Birêz Mazlûm Kobanê yek helwêstek beramber Ahmet Şara girt qebûl nekir vegeriya hat mîlyona gelê Kurd derkete ser kolana dinyayê de. Tu sed sal e nikarî gelê Kurd tesfiye bikî. Te bi Dêrsimê li Geliyê Zîlan 15,000 şehîd komkujî te çêkir. Haqas gerîla şehîd ketin, haqas kiryarê wan te, te serokkomarê xwe jî kuşt Turgut Ozal. Li zemanê Ataturk heta niha ku gelê Kurd li ser pê maye weta tu tesfiye bû, siyasetê te tesfiye bûye. Dewletê Tirk vî zimanî bikar neyne. Tu vî zimanî bikar bînî Kurdê gel Îsraîl hevdîtin, rêkeftin bikin. Ez spas dikim heval Bedran Dere, hêvî bawerî zor girîng e. Û gelek tişt jî heye ez zanim niha naxwazim bêjim. Lê ez dîsa ji hemû bername dixwazim bêjim dewletekî Kurdistan yan federasyonekî mayînde li Rojhilata Navîn de wê çêbe, pêşeroj wê bi dilê gelê Kurd be û şabûna gelê Kurd. Muheqeq. Hevalno ji kerema xwe re bibin abone. Bibin endam, vê kanalê mezin bikin, bi pêş bixin, pêdiviya miletê me bi kanalê mîna ê me heye, pêdiviya me jî bi we heye. Bibin abone, beleş e, vê mezin bikin vê kanalê. Mala we ava here bin, silav rêz ji we re.